وطنية عرس الأمطار، وطنية لحن الأطيار، وطنية عرس الأمطار، عصفورة أسرار من دمنا من نار، أنهار من دفء القلب أنهار، عصفورة أسرار من دمنا من نار. Jinavên uçağın radyo denge gelden başvuru 23 Cotmê 2023 Düşemli Brükselê saat 11 Amedê 12 Gudarên Cemên û Çên di nava rojê de pêşkêş bikin demdem azadiya rêber Apoye. Wargeha Mahmurê beşdarî pêngava ji Abdullah Öcalan ra azadî bû. Şênên wargeha Şehîd Rûstem Cudî Mahmurê li saziya malbatên şehîdan da xuya anekdan û ragihandin ku ew beşdarî pêngava ji Abdullah Öcalan ra azadî ji pirsgirêka Kurtê çareseriya siyasî dibin. Hevserûka Meclisa Gela Mahmurê Yusuf Kara li ser navê gel wiha got armanca koplegeran û Dewleta Tirk ew bû ku li kesiyeta rêbera podê ne tev Kurd şoreşa Kurdistanê dîl bigirin û biçewîsînin. Lê Dewleta Tirk hevkarên wê xwe dixapînin. Bi dayîna cezên dîsîplîne û îzolê nikarin gelê Kurd û şoreşa Kurdistanê li gor xwe şêwe bidin û têk bibin. Em wekî şênên Mahmurê ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera Pod timî di nava tevgerê de ew got di dehê Cotmê hêdin li seranserê cîhanê ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera Pod pêngavek nû hat destpêkirin. Em ji wek warge hem çalakiya xwe ya rûniştinê bidomînin û hem jî bi meşt semîner daxuyanî û bi gelek şêwazan çalakiyan bikin. Ji bo karibin rêbertî bi fîzîkî azad bikin em ê çalakiyan bikin şevin roj di nav hewdanan da bin. Em ê wekî netewa Kurd û xelkê Mahmurê bi rih û kelejana seferberiyê helwestek berdewamî raber bikin. Em ê bikarin rêbertî di her kêliya jiyana xwe de bidin jiyandin. Halide Türkoğlu bu berdevka Meclisa Jinana HDP. Meclisa Jinana Partiya Demokrasî a û Vekheviye HDP piştî kongreya giştiya Bazdehê Cotmê de duh li navenda giştiya HDP civîna xwe ya yekemîn pêkanî. Di civînê de endamên jin yên Meclisa Navendiya Partiyê lêkom bûn piştî nirxandina pêşketinên rojevê rê û rêbazên têkoşînê jî hatin vegotin. Piştî nirxandina parlamentera HDP Halide Türkoğlu wek berdevka Meclisa Jinan hat elbijartin HDP ve îro ji civîna endamên Konseyê Rêveberî de endamên Komîsyona Rêveberiya Navendî MYK hilbijêre û erkên wan diyar bike. Endamê Meclisa DPP Ali Gültepe hat bin çavkirin de operasyona qirkirina siyasî de li İstanbul endamê Meclisa Partiya DPP Ali Gültepe hat bin çavkirin. Hat diyarkirin ku polisên Dewleta Tirk li İstanbulê serê sibê avêtin sermalan de. Endamê Meclisa DPP Ali Gültepe û endamê HDP Cüneyt Yeşilyurt destgir kirin. Derbarê bin çavkirin de teagahî hatin girtin. Hat diyarkirin ku kesên hatine bin çavkirin birine navenda polîsana İstanbulê derdorên siyasî gotin dibe ku hejmara kesên hatine bin çavkirin sidetir be. Bu vesile salvegera Suhuyek ya qadaxekirna PKK li Almanyê li Stuttgartê panelê katidar xistin. Qadaxeya Suhuyek salî bû sedem Kurdên li Almanyê bên kirin ji gelek mafên siyasî û civakî bêpar bên hiştin. Li Stuttgart Helburun Esengînê Kurdistanî tevî gelek dostên xwe yên Alman tevlî panelê bûn. Ji parêzerên dozên PKK parêzer Hik Gistving Agels Oswald û endama Meclisa Federala Almanya'ya ji Partiya Dilink Gökhan Akbulut tevlî panelê bûn. Endama navenda Civaka Kurda Demokratika Helburnê Gülistan Ateş Balkşanser Rewşa girtiye siyasî mazlum dora ku beriya MHK'li girtigeha bi ewlekariya bilind a Stanbehim li dijî kiryarên xirab û keyfî dest bi girêva birçîbûnê kiribe çalakiya xwe dewam dike. Hatragihanî ku rewşa tenduristiye ya dora xirab dibe. Gülistan Ateş ji bo vê yekê jî banga hişyariyê kir. Li panelê de ji mağdurên
Qadexeya PKK Orhan Ateş, Gülistan Özdemir û Hüseyin Kelicer qala bu yerin bi serwan de hatî kirin. Hêjayî bi bîrxistinê Qadexeya li Almanyaya li ser PKK ku 26 mijdara 1993 de hat ragihandin dikeve sala sû yekemîn. Qadexeya ku bu sedema Kurdên li Almanyayê bêne kirin mizekirin ji gelek mafên siyasî û civakî bêpar bêne hiştin. Şehidên mehacotme hê li gelek bajarên Awropayê bi minnetdarî tên bibîranîn. Li bajarê Liège Belçikayê merasma bîranîne hebû daxaftinan de bahsa têkoşîn û mîratiya şehîdan ku li du xwe hiştin hat kirin û hat gotin ku ew heya dawîriya şehîdan bişopînin û xeyala wan pêk bînin. Li bajarê Freiburgên Almanyayê bi pêşengiya Mêsa Civaka Kurda Demokratîk a Freiburgê şehîdên mehacotmeyê hatin bîranîn. Bîranîna kulên avahiya Meclisa Freiburgê hat darxistin endama TJK axîn Gulo û li ser navê koma wê axaftin hatin kirin. Ev der jî bajarê Bremen ê Almanyayê. Bi pêşengiya Mêsa Civaka Demokratîk a Kurd a Bremenê Mêsa jineya Sêvê û koma wê şehîdên mehacotmehê bibîranîn. Merasim li avahiya meclisê pêk hat. Hevserokê Mêsa Bremenê Saîd Bilgin banga tevlîbûna pengava netewê ya ji bo azadiya rêbera pokêr. Bîranîna li bajarê di ser derê jî bi pêşengiya Mêsa jinê û Tamara hat darxistin. Di bîranînê de bavê Şeyh Delîl Ali Akyüz, hevserokê Konmedê Kerem Gök û siyasetmedar Abdullah Demirbaş axivîn. Daxaftinan de balkişandin ser êrişên qirkînê yên dewleta Tirka dagirker û banga mezinkiran têkoşîna li hemberî dagirkeriye hat kirin. Li paytaxta Swêdê Stockholmê jî bi pêşengiya Mêsa jineyê Amara şehîdên mehacotmeyê hat bibîranîn. Hevseroka Mêsa Stockholmê Rûken Yetîşkin da zanîn ku ev tevger bi şehîdên xwe re gihîştiye îro bi şer û berxwedana xwe destanî ji hemû cîhanê re dibin mînak. Endama TJK û Pelmûnzû jî got divê şehîd berîtan baş were fêm kirin rêbertî wê wiha anî bû ziman. Wê ez nedîtim lê kesek ku herî baş min fêm kir ew bû. Bi heman armancê li bajarê Fransa Marsilyayê jî merasimeke bîranînê pêk hat. Piştî rêzgirtînê malbatên şehîdan di bîranîna de axivin û dilsoziya xwe ya bi têkoşîna zarokên xwe re anî ziman. Endama TJK Awropa döne güzel jî di merasimê de axaftinê kir got xwedî derketina li doza şehîdan erkewan a serekeye. Li bajarê Almanya Hanoverê, li banliyôyê Villers, Label, a paytaxta Parîsê, paytaxta Danimarka Kopenhagê û li gelek deverên cuda jî bîranîn hatin darxistin. Di merasiman de sînevizyona li ser şehîdên mehacotmeyê hat pêşandan. Bîstûneh şehîdên Rojava li Brükselê hatin bîranîn. Bîstûneh endamên hêzên têkoşîna li dijî hişbirê ku li Dêrikê de êrişa dewleta Tirka dagirker de şehîd bûbin li paytaxta Belçika Brükselê hatin bîranîn. Bîranîn nûnertiya Rêveberiya Xwesera Bakur Rûşatê Sûriyê hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê saziya malbatên şehîdan Dayika Sultan Axivî got soza xwedî derketina li doza şehîdan erka her Kurdekê xwedî rûmet e. Pişre endamê konseya Rêvebera Kecekê Zübeyir Aydar Axivî wanî ziman ku tiştên îro li Rojava û Xezayê rû didin ji hev ne cudane. Tirkiye dilsoziya xwe bi Xezayê re nîşan dide li heman hovîtiyê li Rojava û Kurdistanê dike. Dewleta Tirk li berçavên cîhanê bi dehan caran li Cizîr, Şirnex, Serêkaniyê û Efrînê mirov bi zindî şewitandin. Divê ev durûtiya Tirkiye were dîtin. Aydar balkişan ser pengava azadiya ji bo rêber Apo jî got divê kampanya were xurtkirin azadiya rêber Apo azadiya gelên Kurdistanê. Nûnerê Rêveberiya Xweseriya Bakurê Sûriyê Abdulkerîm Ömer jî axivî got dêrîşên dawî de dewleta Tirk hemû qadên jiyanê kirin armanc û sûcên şer kir divê were mahkum kirin. Herî dawî birayê şehîd Xwîn Rêj Derîk Saîd Derîk axivî got em li ser şopa birayê xwe ne Xwîn Rêj Derîk şehîdê duyemîn yê malbatê me ye. Em bi doza wan û têkoşîna wan serbilindin Xwîn Rêj şehîdê Neteweya Demokratîk a gelê Kurd e. Bîranîn bi duruşmeyan bi dawî bû. Armîta gerawend li Îranê de encama tundiya polîsên ahlakî de ketibû komayê mirina mejiyê wî hat ragihandin. Medyaya dewleta Îranê ragihand ku Armîta gerawend a Kurd ya 16 salê ku di yekê cotmeyê de li metroya Tehranê bi îdaya binpêkirina cil û bergên İslamî rastî tundiya polîsên ahlakî hatibû mirina mejiyê wî pêk hatiye.
Medyaya devlet ragihan tevi hevdanên personelên tenduristiyê rewşa dawî ya tenduristiya gerawên diyar dike ku mirina me jî hatiye piştrazkirin. HDP û DPP li Sêrtê malbatên Baysal û Can li hev anîn. Hevserokê giştiyê DPP û parlamenterê HDP yê Êlihê Keskin Bayındır tê ji adayîkên aştiyê nûnerên HDP DPP yên Sêrt û Wanê malbat li êwaneke dawete hatin bahev û li hev anîn. Hevserokê giştiyê DPP Keskin Bayındır wiha got gelek giring e ku mirov kuştina hev ya mirovan asteng bike û mirinan bidawî bike. Îro li vir du malbatan şûna şer aştî hilbijartin evgaveke giring e em wan pîroz dikin. Ji xwe hemû cîhan ji bo gelê Kurd bikuje ketine dorê de. Divê em Kurd jî hev yan jî kesên din nekujin. Em pêşî li kuştinê bigirin û aştiyeke birûmet ava bikin. Ez spasî her du malbatan û kesên bûne navbeynkar teva dikim. Piştî axaftinê malbat li hev hatin. Rêveberiya Xwesêra Bakur û Rûşatê Sûriyê 62 zarok û 21 jin ji malbatên çeteyên Daişê radestî komara Qirxizistanê kirin. Şandeyek ji komarê Qirxizistanê bi serokatiya nûnerê Wezareta Karê Derve ya Qirxizistanê Bakıt Kadyorov çû Bakur û Rûşatê Sûriyê şandê ji alî cigîrê hevserokatê daîrê têkiliyên derve Fener Elqiyet endamê destê rêveber a daîreyê Xalit İbrahim û nûnerê YPJ Lana Hesen ve hatin pêşwazî kirin. Devdîtinê de Fener Elgiyet balkişan ser êrişên Dewleta Tirk a dagirker êlî ji Bakur û Rûşatê Sûriyê got Dewleta Tirk tevayî hemanên jiyanê dike hedef û bi milyonan kes koçber kirine. Ev êrişên ku tevahî qanûn û peymanên navnetewî di serî de peymana Cinevê bin pê dike di nav bêdengiya civaka navnetewî tê kirin. Elqiyê diyar kir ku Rêveberiya Xweser ji sekreterê giştiya netewên Yekbûyî yê ji bo Sûriyê xwest ku ji bo êrişên Dewleta Tirk a dagirker ên li ser Bakur û Rûşatê Sûriyê komîteyekê lêkolînkirinê bişîne herême. Fener Elqiyet anî ziman ku ev êriş ziyanê dide şerî dijî çeteyên Daişê. Nûnerê Wezareta Karên Derve ya Qirxizistanê Bakit Kadroya jî got welatê wî qurbaniyên Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk di şerê dijî Daişê de dane nas dike û spasiya Rêveberiya Xweser û qasê dikir ku hem welatiyên komara Qirxizistanê vegerandine. Di dawiyê de 62 zarok û 21 jin ên ji malbatê Daişê li gurî belgeya dinavbera her du aliyan de radestî komara Qirxizistanê hatin kirin. Şerê navbera İsraîl Hamasê dewam dike di 16 rojan de 5000 kes hatin kuştin. Ji heftê cotmeyê ve şerê navbera Hamas û İsraîlê dewam dike her diçe dijwar dibe. Hat zanîn di 16 rojan de 4651 kes hatana hatine kuştin 873 ji wan zaroken. Hat gotin İsraîl xwe ji bo êrişa ji bejahî ve amade dike. Tenê duh ango di rojekê de di êrişa İsraîlê de li Xezayê 400 kes hatin kuştin. Di êrişa İsraîlê ya li ser kampa penaberan a Xan Yunusê de 244 li Refahê jî 57 kes hatin kuştin. Her wa li naverasta bajêr 168 li navenda bajêra Xezayê 66 û li herêma Bakur jî 44 kes hatin kuştin. Li aliyê din di êrişên Hamasê de hatana herî kem 1400 İsraîlî hatine kuştin. 6 welatên Awropa carekê din piştgiriya xwe ji bo İsraîlê anîn ziman. Serokên 6 welatan Dewletên Yekbûyî Amerîka, Kanada, Fransa, Almanya, İtalya û İngiltere daxuyanek hevpardan û gotin İsraîl mafê xwe yê rewa bikartîne. Wezîrê Parastinê İsraîlê Yoav Gallant got dibe tevgera wan a li Xeza 3 mehên din dewam bike. Wezîrê Karê Derveyê İranê Hüseyin Amir Abdullah jî İsraîl şiyar kir got İsraîl tevgera xwe ya leşkerî dewam bike de kontrola li herêmê jî dest biçe. Serokê İsraîlê Benyamin Netanyahu jî got şerê me yê bi Hamasê re şerê hebûn û nebûnê ye. Benyamin Netanyahu li aliyê din Hizbullah jî şiyar kir û got heke Hizbullah beşdarî şer bibe ve xeletiyên jiyanî bike. Derbarê gefên
Netanyahu de ofisa serok vezirtiye İsrail'e uha got. Netanyahu de serdana baregeha arteşe yalı Bakure İsrail'e de bankle hezen xekir u got ev cenga hebuneye hündikin. Li Bakur jibu gef rawastin li başur jî jibu hün Hamas'e neherin hün şerdikin. Em Hey nizanın ve Hizbullah tevli şer bibe anna heke bibe ve haletiye heri mezin bike. Jibu Hizbullah u Lübnan'e Netanyahu gud tevli buna şer ve jibu van xeternak be em jibu her cüre senaryo amadene.